Belê, temaşevanên me nûnerê Amerîkayê li Sûriyê Tom Barak eşkere kir ku Îsraîl sînorê peymana Sykes Picot bê wate dibîne û tenê hewl dide ku ewlehiya xwe biparêze. Barak di hevpeyvînekê li gel rojnamevan Mario Newaf got ku bi dîtina Îsraîlê sînorê Sykes Picot bê wate ne û wekî hatine wê biçine derdê Îsraîlê parastina sînorê xwe ye. Her wekî eşkere kir ku wî piştî sîh salan karîbû danûstandinan di navbera Îsraîl û Şamê li Parîsê bide destpêkirin. Derheqê El Şera de jî Barak diyar kir ku ew dixwaze hemû cîranên xwe ji Îsraîl heta Tirkiye û Kendavê razî bike lê belê eslê wî rê li ber îmzekirina peymana Îbrahîmî digire. Barak dibêje ku metirsiyên ji Îsraîla mezin ne rast in û pir zehmet e ku çêbibe bi taybet piştî bûyerên heftê cotmehê li Xezayê.